Dem baş xwendekarên hêja ez mamoste Şêmûs Mihemed Were me, branşê civaknasî amadeyî sisê. Waneya me îro bi navê Girîngiya hevkariyê di malbatê de ye. Çi girîngiya hevkariyê di malbatê de heye? Endamên malbatê bi girêdanên malbatî, civakî û yên derûnî bi hev bi hevdû ve hatine girêdan û pêdiviyên wan ên bêhejmar hene. Me got endamên malbatê. Endamên malbatê dê, bav û zarok bi hevdû ve hatine girêdan, têkiliyê wan bi hev re hene, hem yanî hem di warê malbatî de, hem di warê civakî de û hem di warê derûnî de bi hev ve girêdayî ne û têkiliyê wan bi hev re hene. Girêdana herî bihêz a ku malbatê li ser piyan digire û endamên a ku malbatê yan jî girêdana herî bihêz a ku malbatê li ser piyan digire û endamên bi awayekî erînî bandor dike hezkirin e. Malbat li ser bingehê hezkirinê tê avakirin. Bersivên ku hatine yan jî me got li ser bingehê hezkirinê hatine avakirin, di civakekê de hin lêkolîn hatin çêkirin. Pirsa ku ji pênc salî heta 12 salî sê bûyerên herî zêde ew kêfxweşî yan jî ew kêfxweş kirine û kîjan bûn yan jî hatin pirsîn. Bersivên ku hatin dayîn bi vî awayî bûn, hatin rêzkirin, kêfxweşiya dayîk û bav, yanî bûyerên ku ew di hundirê malbatê de çi dihêlin ku xweş bibin, kêfxweşiya dê û bav, yek, kêfxweşiya Dê û bav, Dema dê û bav kêfxweş bin, zarokê di hundirê wê malbatê de jî wê kêfxweş bin. Ji hevduhezkirina dê bav, Dema dê û bav ji hev hez bikin, wê ji malbata xwe jî hez bikin, wê ew zarokana jî ji jiyana xwe hez bikin. Yasya pêwendiyên malbatê ên li gel zarokan, pêwendiyên. Pêwendiyên malbatê yên li gel zarokan. Ev jî tê wateya ku hezkirin pêdiviyek e, lazimîk e, girêdanek e, danûstandinek e. Ger zarok wisa tênebigihêje yan jî eger bi vî rengî nas neke ji aliyê dayik, bav û nêzîkatiyên xwe ve neyê hezkirin, kêfxweşî jî nabe û wê bandoreke neyînî li wî bibe. Li milekî din jî. Milekî din jî em bêjin dema ku sê bûyerên ne baş em ê ana piştre ji wir şîrove bikin. Ger zarok yanî heger bi vî awayî nas neke tu carî yan jî bê hezkirin bimîne tu carî nikare bi rengekî eyînî yanî bi rengekî erînî xwe bide naskirin. Her wiha Lêkolîna ku di nava xwendekaran de hatiye kirin pirsa sê bûyeran ku di zaroktiyê de çêbûye û bi wan re yanî bi van zaroka re bûne sedema xemgînî xemgîniyên pir mezin di jiya bandorek pir mezin ji jiyana wan kirî kîjan in hatiye kirin. Bersiva va jî yanî bi sê xala hatiye komkirin, yek jê nexweşî û wendahiya kesan di malbatê de, li hemberî vê ya yek nexweşî û wendabûna kesan di malbatê de. Nexweşiyek di nava malbatê çêdibe, kesek ji malbatê wenda dibe, dimire, tiştek dibe. Pevçûn û nelhevkirina dê û bav. Pevçûn. Dema dê û bav her tim pev diçinin û li hev nakin, ev jî dibe sedema xemgîniyekê ji wan zarokan re dema pêr mezin dibin, pirsgirêkên derûnî di jiyana wan de berdewam dike biware. Ya siya pevçûna di navbera xwişk û bireyan de. Pevçûn yan jî pevçûna di navbera xwişk û bira de. Xwişk û bira dema ku dê û bav jiyana xwe ji dest didin, tu dibînî piranî malbat, xwişk û bira şer û pevçûnê wan çêdibe ji bo mewdeya taybet, ji bo milkê taybet li ser mîrateya ku dê û bav ji wan hiştine. Lê li hin deveran dema ku dê û bav tiştekî nehêrin, wê çaxê bêhtir em dibînin civak nêzî hev e, civak xwe bi hev digire û jiyana xwe berdewam dike. Ew malbat dimînin li ser rêgezê wê jiyana hanê. Ev jî tê wateya ku di têkiliyê malbatê de zorî û zehmetî jî çêdibin. Ne bi awayê pevçûn, divê bi awayê axaftin û ji hevdûtêgihiştinê werin çarekirin. Pirsgirêkên di nava malbatê de çêdibe, gerek endamên vê malbatê van pirsgirêka bi riya axaftinê bi hev re guftugoyekê çêkin, nîqaşekê bikin û hev bigihînin tiştekî ku çarekê ji vê pirsgirêkê xwe re bibînin. Di malbatê de pêwîst e hemû hizir bi awayekî pir serbest û hêsan bên gotin. Di nava malbatê de me got nabe bav serwer be yan dê serwer be yan zarok serwer bin, çi hizra di hundirê malbatê de heye çi ji zarok be, çi ji bav be, çi ji dê be, divê bi rengekî serbest were gotin ew hizra hanê were giftugokirin ji endamê wê malbatê hemikî bi hev re. Girêdanek girêdaneke din ku endamên malbatê bi hev dû ve girê dide xweşbînî ye. Xweşbînî dihêli ku endamên vê malbatê dîsa jî ji bilî hezkirinê xweşbînî dihêli ku bi ev endamên vê malbatê bi hev ve bên girêdan. Di malbatê de pêwîst e hemû hizir bi awayekî pir serbest û hêsan bên gotin. Divê her nêrîn bi awayekî berfireh bê nirxandin. Çi nêrîna ku heye bi awayekî berfireh bê nirxandin. Em dibêjin, em dibînin meselan di roja me ya îro de mînak Ciwanek, keçek nerînek wê heye, nerînek li ser jiyanê, ser jiyana wê, pêşeroja wê tiştekî dibêje, ji malê re dibêje. Li ser bingehê ku çi li ser bê axaftin yan jî bê nirxandin, ema em dibînin dê û bav qalibekî datînin pêşiya wî hizrê hanê, wî zarokî dişkînin ji ji gava wî yekem a ku dixwaze bavêje li ber bi jiyanê ve. Tu dibînî yanî bi hizrek yanî bi çavekî pir biçûk li wî zarokê tê nêrîn, ew zarok ji ji bingehê xwe de tê şikandin. Divê cudahiya nêrînan divê cudahiya nêrînên hene nebe sedemên şikandin û piçûkdîtinê. Yanî bav dibê tu çi heya ku tu hatî van nêrînê xwe ser min ferz dikî ya tu ji min re dibêjî yan tu ez heme ez dihizirim yan jî dayik li ser keçê yan jî Keç li ser birayê xwe yan jî bira li ser xwişka xwe. Her wekî din divê malbata demokratîk zanîbe çawa nêrînên xwe bînin, pêşkêş bikin û çawa nirxandinên xwe ser van nêrînan çê bikin. Heta dawiya jiyana mirov pêwîstî bi gelek pêdiviyan heye. Mirov dema ku çê dibe di hundirê malbatê de dimîne ew zarok heta roja ku jiyana xwe ji dest dide dîsa jî girêdanên wê malbatê jê tên xwestin û dîsa jî xwe di nava wê malbatê de wek zarokê berê dibîne ji ber çi rê li pêşiya wî zarokî hat vekirin ku ew nerînên xwe bi awayekî serbest bêje û ew nerînên wî bê nirxandin ji milê dê û bav, xwişk û bira Kî bi yanî wê çaxê ew tevlîbûneke xwe yî malbatî her tim dibîne. Em dibînin mînaka wê jî di roja me ya îro de pir in. Em dibînin hin malbat hene pir mezin in. Ji bapîra û dapîra pêk tê, zaroka, ji zeviya, ji bûka, ji zava, ji zarokê zaroka pir in. Çima girêdanên malbatî xurt in di navbera wan de. Ger ev pêdivî pêk neyên dibin sedema tengasî û bertekan. Dema ku ev endamê malbatê nêrîna wî hat şikenandin û ti nirx jêr nehat dayîn, dibe sedema tengasî, ew dibe dikeve nava tengasiyê de. Bertek bi zarok bi zarokekî ku nû jî dayik dibe û bi kesên temenmezin re jî derdikeve holê. Di malbateke tendurist de hemû pirsgirêkên bi destdana hev, destdana hevdû, lihevkirin û hevkariyê ve tên çarekirin. Di malbateke tendurist de, yeka saxlem de çi pirsgirêkên ku bi war derbas bi, bi hev re didûn distînin û li hev dikin û hevkarî jî di nava wan de heye, van pirsgirêkan çareser dikin. Ger hejarî, alozî, nexweşiyan, nexweşiyên malbatê dorpêç kiribe jî ev hemû bi rêya hevkariyê tên çarekirin. Çi hebe, çi hejarî hebe di nava malbatê de, feqîr bin, belengaz bin, nexweşî tê de hebe, çi tê de hebe, bi riya hevkariyê ev tiştana hemi yan jî ev qonaxana hemi tên derbaskirin. Xizmatî hêmana sereke ya hevgirtin, alîkarî û hevkariyê ye. Dema ku xizmatî di nava malbatê de hebe, têkiliyên xizmatî di nava malbatê de xurt bin, Dibe çi? Dibe hêmana sereke ya hevgirtin. Malbat xwe bi hev digire. Xizmatî di raboriyê de, di tecrûbeyê de ji bo dabînkirina pêdiviyên kes ên civakî, derûnî û aboriyê bandoreke mezin dilîze. Di pêvajoyên dîrokî de pêşketinên pêşesaziyê bûn sedem ku malbata fireh cihê xwe ji malbata tovik re bihêle. Di çi de? Di pêvajoyên dîrokî de, dema ku di dîrokê de malbat di pêş dikeve, malbatên fireh yê ku ji bapîr û dapîr û bav û zarok û zeviyên wan hemû pêk tên, bi demê re cihê xwe hiştiye ji malbata teng re. Êdî di jiyana bajaran de hevkarî pirraniya xwe di nava endamên malbatê de xwe dide pêş. Ji ber vê yekê mirov dikare bibêje ku di roja me ya îro de têkiliyên xizmatiyê ne li gorî demên kevn, girîng û bihêz in. Têkiliyên xizmatiyê yê roja me ya îro ne li gorî dema kevn in. Roja me ya îro. Yanî kevn pir dûr û nerm, 100 sal, 150 sal, 200 sal, vegerin 1000 salî tiştekî din ce çêbû. Têkiliyên xizmatî yên roja îro ne li gorî van têkiliyên ê kevn bûn. Hin guhertin di nava civakê çêdibe ji ber çima berê malbat fireh bû, têkiliyên wan hemû bi hev re bûn, hevkariya di nava wan de yek bû, ema ana tenê di wê malbata tovik de a biçûçik de mayî. Têkiliyên xizmatî yên ku weke taybetiyên baş ên mirovahiyê ku di demên borî de hebin yan jî hebûn pir lewaz bûne. Çima ji ber guherînên civakî, guherînên ku di nava vê civakê çêbûye ew têkiliyên xizmatî jî lewaz bûne. Tu dibînî îro ro gava ku malbat teng be ji dê û bav û zarok û zaroka tenê pêk tê li wê dekê ap, xal, xaltîk, metik, Dibê filan kes mervê me yê, xalanê me yê, nizam çî me yê ewqas ew ew xizmatiya a berfireh namîne. Taybetiyên civakî ên malbatê li gel rexneyên ku li jor hatine kirin malbat saziya herî bingehîn a civakê ye. Têkiliyên xizmatî yan jî taybetiyên civakî yên malbatê li gel van rexneyên ku ana çawa me ji we re şîrove kir, malbat saziya herî bingehîn a civakê ye. Civak xwe li ser bingehê xwe li ser bingehê saziya malbatê li ser piya dihêle. Ji ber vê yekê malbat nayê mandelkirin. Yan jî mandalekirin. Gelek taybetiyên girîng ên malbatê ên berdewamkirina civakê jî hene. Taybetiyên bingehîn ên malbatê ê berdewamiya civakê jî hene. Ya herî girîng li ser bingeha guhertina malbatê demokratîkkirina wê. Çawa tê malbatê biguhere, malbatek desthilatdar tê bike malbatek demokratîk. Girêdayî vê em dikarin hin taybetiyên malbatê bi hev re rêz bikin. Yek, malbat pêkhateya bingehîn a civakê ye. Dido, malbat yek ji çavkaniya saziyên bingehîn e. Saziyên civakê gava ku xwe li pêş dixe, malbat Saziya sereke ya hundirê wê civakê de ye. Sisê, malbat sazûmaniyeke civakî û berhemeke çandî ye. Sazûmaniyeke civakî û berhemeke çandî ye. 4, malbat saziyeke bi demê re tê guhartin û teşeyên nû distîne. Me got malbata berfireh hebû, guhert, teşeyeke nû stend di malbata tovik de ya biçûk de xwe bi cih kir. 5, Malbat ji bo endamên xwe çavkaniya derketin û pêşxistin, pêşxistina hest, hezkirin, bawerî, piştgirî, rêzdarî û nirxên civakî ye. 6, Malbat awayê helwest û reftaran bi endamên xwe re dide qezenckirin. Li gorî pêşveçûnên civakî pêkhateya malbatê û erkên malbatê jî tên guhertin. Li gorî pêşketina civakî, li gorî pêşveçûna wê erkê malbatê tê guhertin. Ji ber ji ber vê yekê hem di pêkhateya malbatê de hem hejmara endamên malbatê hem jî erkên malbatê de guherînên girîng çê dibin. Waneya me bi vî awayî bi dawî dibe, ana em ê pirsê nirxandinê bi hev re çare bikin. Pirsa yekê ji me re dibêje çi dibe di malbata xwe de sedemên hezkirin û xemgîniyê binivîse. Tu di malbata xwe de sedemên hezkirin û xemgîniyê, tiştên dihêli ku tu xemgîn bibi, tiştên dihêli ku tu hezkirinê li ba te çêbike û kêfxweşiyekê di nava malbatê de çêbike. Pirsa di dua dibêje çi? Hêmana sereke ya hevgirtin, alîkarî û hevkariyê çi ye? Hêmana sereke ya hevgirtin, alîkarî û hevkariyê çi ye? Helbet hezkirin e. Ya sisiya, taybetiyên civakî yên malbatê diyar bike. Taybetiyên civakî yên malbatê diyar bike me got şeş taybetî ne. Malbat pêkhateyeke bingehîn a civakê ye ji ber ku bê navber nifşê nûh diafirîne. Me got a di dua malbat yek ji çavkaniya saziyên bingehîn e. Sisê, malbat sazomaniyeke civakî û berhemeke çandî ye. 4, malbat saziyeke bi demê re tê guhertin û teşeyên nû distîne. 5, Malbat ji bo endamên xwe çavkaniya derketin, pêşxistin, pêşxistina hest, hezkirin, bawerî, piştgirî, rêzdarî û nirxên civakî ye. Ya şeşa me got malbat awayê helwest û reftaran bi endamên xwe re dide qezenckirin. Waneya me li vê dekê bi dawî bû, bimînin kêf û xweşiyê heta waneyeke nû.